Niha jî dirêzê de filmekî metraj dirêj heye. Filmekî Kurd Ênûyê. Taybetiya vî filmî ev e ku ji bona Festîvala Navnetewî ya Navdar Venedîkê hatiye hilbijartin û mijara film dîsa berxwedêrî û şervaniya jina Kurd e. Navê film hege tu bi destê jinekê bêkuştin tu naçî bihiştê ango cennetê. Belê ji navê wî jî xuyayî ku qala têkoşîna li dijî Daişê dike. Em ên hevdanasîna vî filmî binerin bê derhêner Helkewt Mustefa senaryoyeke çawa amade kiriye û film bi çavî kişandiye. Derhenêrê Kurd Helkewt Mustefa ku filmê wî yê herî dawî heke jinek te bikuje tu naçî bihuştê ji bo 83yemîn Festîvala Filman a Navneteweyî ya Venedîkê hat hilbijartin, çîrokeke Kurdî tîne yek ji dikên herî bi bandor ên sînemaya cîhanê. Ev hilbijartin yek ji pêşandanên herî girîng ên navneteweyî yên sînemaya Kurd temsîl dike. Filmê ku wê di meha îlonê de li festîvalê were pêşandan, çîrokeke li ser ezmûnên jinên Kurd pêşkêş dike ku jiyana wan ji ber şerê bi Daişê re hatiye guhertin û balê dikşîne ser naskirina navneteweyî ya dengên Kurd di sînemaya hemdem de. Film li ser nîşangirek jin desekine ku piştî êrişên Daişê yên li ser Kurdistanê dest bi peyvîrek metirsîdar dike da ku xişka xwe ya piçûk rizgar bike. Çîrok li şûna ku tenê li ser şer bisekine, wêrekî, berxwedan û giraniya barê hestiyarî ya jinên ku red dikin dest ji hestên xwe berdin digre dest. Mustefa got ku senaryo ji axiftinên berfireh ên bi şervanên jin re hatiye çêkirin ku ezmûnên wan ên rasterast alîkariya şêvegirtina bingeha hestiyarî û dîrokî ya filmê kirine. Film ji aliyê henefîlm swe hatiye çêkirin û lîstikvana Kurd Awan Cemal li gel lîstikvanên Norwêçî Torbjørn Harm di rolekî sereke de dilîze. Her wiha piraniya filmê li Musulê hatiye kişandin û li wir Mustefa hewil daye ku dîmenê fîzîkî bajêr û birînên mayînde bi awayekî rasteqîn bigire. 83yemîn Festîvala Filman a Navneteweyî ya Venedîkê vê ji duyî îlonê heta 12 îlona 2026 were li darxistin.